افدم و حمید من و خوش تماشاوانین هجا از جمال باتون دی برنامه باسی روژا کردستان 24 جارک دینه به هفدورنه. دی در دورا سوریه در روژو گرمه. لعالیه که روسیا، ترکیه و کمارا اسلامی ایرانی دناف هن حودانان دنه لعالیه دن امریکا جی دیار هن انسیاتیفه نو درد خپش. جوینا آستانا پیشنیار دستورک نوش بو سوریه یا روسیه و دخوازا امریکا آپیکانینا نافچهک آرام سوریه تین چواتی. دیگل اکادمیسین نزیر آکیه شلمنده تورامه یا دوامش استودیامه انقره ام دی بگرن دست. لترکیه پشتی پجراندنا خالین دستوری جالی پارلمنتوی و ریا رفرندومی و بون. لگور آگاهدارین سروک وزیر یلدرم بخواه دنافدینا مهانیستانی در رفرندوم لیدارده که و. گلین ترکیه دی روشک آوارته ده دی بچین هلبجارتنی. جخوا دستورین بنگهین بخوا هر وها گوهرین دستور جی لترکیه در روشین طایبت ده پیکتین. او یک چند لگور پیوانین دموکراسیه دستهلات و مخالفتات ترک بونه دو آلی دیگل سیاست مدار سوج سیان جستو دیامه انکره ام دی وی بابتی تورامه یا یکم ده بگرن دست که سوج بخیر هاتینه گرم جبوی برنامه باسی روژ کردستان 24 اجوی پرسی دست پی بکم خالین گوهرینا دستوری جه پارلمنتویا ترکیه در باس بون در دور آک پارتیه وان گوهرینان وکی گوهرینین شورشگری گوهرینین گلکی گرنگ این دستلاتی دیارد که نرخاندن آود دوی چارچوبه ده چاوایه از سلام حرمتی خوش باردشیم ترکیه برای وی کرد ترکیه کرد کردستان عراق را هم گلک سلام خودشینی حرمتی خودشینی دخوازم به وسط دست بکم اف قانونی اساسی ترکیه 18 حب مجاریوی دگشت بن öncülük AK Parti'de bir reberiye AK Parti dest bir işi kirine İrol parlamento Türkiye'de hatta kabul kirin yere cemlet cemleti mera cemleti Kurdra cemleti Türkra tişteki başe kutujme perspekti az bejim merv kul kanuna do binhere ya beri binhere ya daha başe daha çetire ama sibet işteki daha baş belki daha çetbe ama ya do ku merv binhere ya beri ku emledin herin kanuna ku naha çetbe 18 hab mijari ku teze çetbin jiboy kurda jiboy halkı Türkiye jiboy dev dore Türkiye jiboy dev dore millet Türkiye mesela embejin jiboy Kurdi Suriye jiboy Kurdi Kurdistan Irak'ı ji Kurdi İran'ı جوان را جی تکی باش چیده به ترکیه پی خورد به که ترکیه خورد به برای وی ورا اف کردی هانی کردی می ورا کو خورد ببین اف کمالیست ترکا و کمالیست کردا PKK کو دست خوجی بکشینه یک نوتا بریز مسعود بارزانی هیویوی بهیلن اواب ودری به طیب اردوان را ببینه یک بوی ملتی ما بوی خلقی ما ev kanuna hani kötü güheraندن ye pır baş be pır daha çetir beş meraji pır fayda viçe be em bu sadıkунun millete me Kurdi ku iro le nava Türkiye evji geleki vika ev ku hatani do nahper ku destek dedane kemalist Kurda em bejin ejmara bim boy PKK boy figen yüksek dağı boy HDP de bejim kul wana ben herin ye xalatel bin herin ama kul AK Parti bin herin le Brez Mesut Barzani bin herin jiboy Kurdaji jiboy Türkaji jiboy Arabaji jiboy Kurdi valici haçar parçaji ye daha tişte baş daha tişte çetir çebin Türkiye'yi xortbe doramayı xortbe kaksav baş divan guherinan de قد مافین مروان مافین پیکاتیان مثلا مافین جواتی نهاتنه روجوی گلو چاوا او دکاری ببی دستورک بنگهین لسر بنگهی دموکراسیه بخواه Naha tuzani çane merv tüt kanuni ra nabece eva dört dörtlüğe çar çare yani tam baş şey nebiye çünkü Türkiye'de
her tiş nayê guherandanî. Em bêjin Tirkî wî, Kurdî wî gereka tu vana îkna bikî. Watê ku tu îkna nekî, tu ne dikarî weka Kurda kanûnekî çêkî, ne wek Tirka çêkî. Tu ji her terefa jî razîbûnê hildî. Wek ku Tayyip Erdoğan hinek gavê mezin avîtin ji bo em bêjin PKK ra got em ê vî îşî çêkin, îşê Kurda bira daha baş be, îşê vê jiyanê daha baş be. Em bêjin kamuoya Batî ya Tirka gelek tiştê ne baş çêbûn. Gokî û welat difroşin, û ji hev diqetînin, û toprağa me diqetînin. Ji bo wî ka ev guherandina ku niha çê dibe, ev tiştê ku niha degişt dibin, em bêjin tiştekî tam çê dibe ne osane. Ji bo îro, ji bo dönema îro gavadin jî min behs kir ku em li duh din hêrin, em li ya berê din hêrin. Türkiye'de demokrasiya wî da gavekî daha pêşta çûne. Eger ku sibê Tayyip Erdoğan ku bibe serok, ku Tayyip Erdoğan bû serok komar, ku yetkî hilda destê xwe yetkiya ça, yetkiya ne em bêjin ku dawa dîktatûriyê bike. Yetkîke baş hilda destê xwe yê ji bo millet yê daha dikare kararê baş hilde. Ji dora xwe re daha dikare anlaşmayı baş çê bike, müzekereyê baş bike. Mesela em bêjin berê biya, kanûna berê da serok komar ku birêz Mesûd Barzanî ra rûşta tiştekî xeber da dengê dinê derdiketin li dora wî ka dengê etirazê bilind bû. Îro ê daha baş bibe, daha tiştê baş were xeberdanê. Ez bi xwe yanî nava siyasetê de me ez bi xwe vî îşî teqîb dikim. Ez dibêjim ki tiştê baş çêbin ji bo milletê me, ji bo bölga me, ji bo milletê me Kurd, milletê me Ereb, milletê me Türk. Ew ê ku di van ser vê axê jiyana xwe dikin hem li Kurdistana me Iraqê, hem li Sûriyê, hem li Îranê. Dora me eger ku em rin bine ber çavê xwe ji bo birêz Mesûd Barzanî jî pir tiştekî baş e. Başa birêz sayan. Birêz sayan niha gelek kesayetiyên Türkiye mesela dijî vê yekê derdikevin yek ji wan Etienne Mahçupyan e ku serşêwirmendê serokkomar bûye. Îro ew vê yekê wekî hin pêngavên nedemokratîk binav dike. Tu çawa dinirxînî? Ew Etienne Mahçupyan serokkomar rispî wî bû ama yê Davutoğlu bû. Zaten çavê Davutoğlu li Sûriyeyê, li Iraqê çadin hêrê mezanî bû. Eger ku Etienne Mahçupyan rispîtiya wî şêwra wî tiştekî baş biya, watê ku Davutoğlu berê xwe da Sûriyeyê, berê xwe da Iraqê, berê xwe da Kurdistanê, wî çaxî yê tiştê baş pê bidakirinê. Ji wî ka ez dibêjim ki Etienne Mahçupyan şêwra wî ne tiş şêwr e. Weka şêwra rovî ye, hirç rovî ye. Ew şêwr tu şêwrek nîne. Ez ji bo wî dibêjim niyeta wî niyetekî baş nîne. Çima ku ji Davutoğlu çû, çima ku ji Tayyip Erdoğan dûr ket, ji dora wî ka dûr ket, ji bo wî ka hezm nake. Tiştê wek CHP dibêje, wek Kemalîsta dibêje. Tiştê ku Tirkiyeyê pêşta nebe, tiştê ku Kurda pêşta nebe, tiştê ku Tirkiyeyê bibe wan rojê wanê berê, düşünce wanê berê, yên ota Etienne Mahçupyan ewanan li ser wî xeber dirin. Başa kek sewcî mesela baweriyatê heye ku qayîmkirina demokrasiyê li Tirkiyê li gel bi hevkariya, bi konsensûsa li gel partiyekî wiha nîjadperest wekî MHP re pêk were. Yê pêk bîne ner ser MHP'ye. Niha tu zanî çane birayê delal. Niha tu zanî li Hezîranê da watê ku seçima Tirkiyeyê çêbû, ku hilbijartin çêbû, li wê derê HDP, MHP, tevê CHP bi tevê hev şêwr danîn got em bimne yek em hikûmatekî çêkin ji Baxçelî ra jî gotin jî serokê MHP ra gotin tu jî bibe serok komar. Serok wezîr. Tu jî bibe serok wezîr. Îro yê ku ew tişta dibêjin, ew tiş danîne cihevdi, Tayyip Erdoğan ew oyna wan xirab kir, got ji bo milletê me, ji bo me tiştekî nebaş e, bira car kedin her ne seçimê, yê ku roja ku ew dar dixistin
Bahçeli, Kılıçdaroğlu, Teve Selahattin Demirtaş dahatne araki Bahçeli de kısne serok vezir İro hatine dibe ki tu bu çimma MHP'ra vi işi dibin. Yani mesela MHP ne ewe? Nava MHP'da yeku vi işi haznaka heye, yeku hazlıka heye. Wana milletvekili yuka meclise da destek dana AK Parti'ye ji bo yuka be tevra gotin em ve kanunu değiş bikin. بله برس سیان نها اف دستورا نو وکه کو ته فرمی اف دستورا هیال ترکیه دستورا د دما جونتایا لشکری ده یا کو هاتبو درست کرن هن گوهرین کوزمتیک کو دوی دستوری ده هاتینه کرن دکاری بنگه دستور کی نو ای دموکراتیک ترکیه پک بینی یه پک بینه Türkiye'de geletiş pek hatın eğer ko merv 15 sal avul binhere ser Kurdal ser millet او zor desti او zulma او işkence ko merv luan binhere merv ilo binhere merv umudaki pır mezin dibine ki ko roj bir roj eftiştihani baş bibin serok ki pır baş Türkiye heye serok vezir Recep Tayyip Erdoğan ji boy Kurda ji boy Türka ji boy Müslüman ji pır şansa ki mezine eğer kun Kürdistan'a Irak'ı kun ve deri kun vera binherin em beji pişti özal kun ve dönema hatta Recep Tayyip Erdoğan binherin nehrandına kul Brez Mesut Barzani dinherin Kürdistan'a Irak'ı dinherin kun İro bejin Recep Tayyip Erdoğan ji juan xarabtire juan baştır nine uçağı dibet işteki ne baş ez danım ki Recep Tayyip Erdoğan ji boy Kurda ji boy Türka ji boy Kurda umuda mezin ez vika vicdanen samimi dibêjim Brez Mesut Barzani tevê malbata wî ji boy Kurda pir tiştekî mezin e pir îlhamekî mezin e dixwazin ki ji boy Kurda Brez Mesut Barzani ji ortê rakin ji boy Kurda Tirka yek ku canê xwe daniya ortê Recep Tayyip Erdoğan ji ortê rakin eger ku Brez Mesut Barzani Brez Tayyip Erdoğan ku bibine yek wî çaxî Kurdê me Kurdistan'a Irak'ı Kurdê vira yê xort bibin em bêjin ew bloka Şîî li Sûriyeyê li Iraqê li Îranê ew ku dibe em ê Kurdê Iraqê Kurdê Sûriyeyê Kurdê Türkiye Îranê qeperçe bikin têxine nava çemberekî bira tu cihîda neçin derîkî tenê ji wan re dibîne deriyê Türkiye'yê dibîne deriyê Türkiye'de kê heye birayê wê Kurd hene ku birayê wê Kurd xort bibin hûn jî wira wanê xort bibin ku hûn wira xort bin Türkiye'yi jî vira xort bibe yek ku vana xort bike kê li Türkiye'yê Brez Recep Tayyip Erdoğan e li Kurdistanê jî Brez Mesut Barzani ye li vê derê Kemalistê Tirka ew ku li Amerîkayê yetkî hildidin ew ku li İsraîlê yetkî hildidin ew ku nava Türkiye'de hez nakin Tirk Kurd bibine yek ewana li vê derê dibe em ê nigê Tayyip Erdoğan bişqitînin em ê Tayyip Erdoğan ji ortê rakin Kemalistê Kurda yê nava PKK ev ku li Sûriyeyê gihîştine wana yê nava PYD yê nota Salih Müslüm ew jî dibe bira Kurd li vê derê xort nebin Kurd li xort bibin îdara me nabe ew jî dixwazin nigê Brez Mesut Barzani bişqitînin gereka em vê oyunê bibînin em Kurdê vira jî kek sevci em di çerçeveya destûrê de ger em bigirne destan niha li Türkiye muqabil ev münaqaşeyê gonha dibin gengeşeyê gonha dibin ne li ser münaqaşeya desturekî demokratîk desturekî bingehîna demokratîk têne kirin ji aliyekî ve ew kesên got muxalefetê dikin parastina destûra berê ya statûko parêz dikin di wê destûrê bi xwe de jî mesela rexnekirina Atatürk wekî cezayekî müeyyedeyî ceza li ser heye ji aliyê din ve daxwaza serokomariyekî got çerçeveya serokatiyê de tê kirin yani ne li ser bingeha realîzmekî li Tirkiyeyê ku gelek millet li Tirkiyeyê hene gelek pêk hate hene taybetî Kurd ku ji mafê xwe destûra bingehîn mafê xwe ê bingehîn di destûra Tirkiyeyê de bêparin
Naha ne usane, naha hene caraji em kim dixwînin, kim dibînin, naha evê ku di Türkiye'de dava muhalefetê dikin, dava wan ne de Türkiye'ye Türkiye'ye daha demokrat be, daha baş be. Dava wan ew dava nîne. Dava wan dibe ev statûkoya ku heftê heştê sale ku devam dike, bira devam bike. Ev kanûna ku îro degişti be, em bêjin Serok Komar Recep Tayyip Erdoğan dixwaze gelek tişta degiş bike. Eva ji boy diktatöriyê nîne, ji boy ku Türkiye baş para here ji boy nîne. Tiştê daha baş çê bikim, Türkiye'ye daha xurt çê bikim, demokrasike daha baş çêkim ji boy vî işî ava dike, vî işî çê dike. Eger ku her millet ji millet ra jî vîka bêje. Heta roja îro ku em li qarna em li evka Tayyip Erdoğan binhêrin tiştê ku kiriye nekiriye ku ji boy Kurda, ji boy Tirka, ji boy ometa İslamiyetê ku kiriye ku em wana binhêrin em dizanin ki yê pêş te here para naçe. Ez nava CHP'da da min gelek siyaset kir. Ez fikra wan zanim, ez zikra wan zanim. Wextê wan em nava wan da bûm jî ji boy statûkoyê, ji boy ku mesela 15 sal awil, 20 sal awil Kurdê ku diçûn hetanê sibê Kurd dixistine cendirma, dixistine polîsa, dihatine kutanê işkenceyê mezin didîtin, zulmekî mezin didîtin, davîtine hepsê, davîtine zindana, zav derdê mezin didîtin. Kesî evana nedîtiye, nayne berçava. Ew işkence kul Diyarbekirê çêbû, işkence kul welatê me çêbûn, 20 sal awil ku tê berçavê me em ji nava nivînê xwe difistiqin, dertên, diricifin, ew zulma, ew zordestî me dî. Îro li Angorê wê dönemê em pir rehatin. Em dixwazin daha em rehat bikin. Em dixwazin Kurdê me derê malê, ew ê ku İranê, ew ê ku Iraqê, ew ê ku Sûriyeyê, ew jî daha xurt bibin, ew jî daha rehat bibin. Ara me da bira xûn nebe, bira ara me da biratî hebe, ara me Tirka da eva welatê hanê Tirkiyeyê yê Kurdaya jî yê Tirkaya jî. Başa birêz kek sewce em bi Kurdî qise dikin, cenabê te gava gome dest pê kirî, te got em bi Kurdî qise dikin, wekî Kurdekî te Slavî xwerê kirin. Di destûra bingehîniya Tirkiyeyê de ger hebûna Kurdan neyê pejirandin, ger mafê zimanê Kurdî di wir de cih negirê, ger Kurd xwe nebînin, ew destûr ji bo tevahiya Tirkiyeyê jî dikare bibe destûrekî demokratîk. Niha tu bêjî îro belkî ew tiştê tu dibêjin kîngê ku me Tirka Kurda me hev qebûl kir ew ê tiştê ku tu dibêjî gelekî daha baş çêbin. Ama li îro sîstema îro da evî suîstimal dikin. Wextê ku Tayyip Erdoğan dertê dibe ez ê ji bo Kurda tiştekî baş bikim, dedî ev zümre hêca ku min ji were got yan muxalîf derdikeve dibe Tayyip Erdoğan firote PKK, firote APO dibe welatê we firot. Ji bo wî ka nahêlin tiştê baş çêbe. Fena mesela em bêjin 15 sal awil yekî ku serê xwe bigirta biçya mekteba, yekî ku serê xwe bigirta biçya dewletê jê ra ceza derdiket nedihate qebûlkirinê. Wî çaxî yê ku derdiketin digotin ki evî têxine qanûnê bira çêbe herkes ça serê xwe digire bira bigire, wî çaxî ew jî davîtine hepsê. Ama îro ew problem ji ortê rabiye. Îro tiştekî wisa çê nebe. Her tişt wextê xwe da. Qatiq wextê xwe da dimeye. Eger tu pêşiyê kevçî lêxî, tê wî qatiqî xira bikî, tê wî mastî xira bikî. Gereka her tişt em hevdin qebûl bikin. Eva welata ne tenê serê xwe ya Kurda ye, ne tenê serê xwe ya Tirka ye. Ew ku li vira jiyan dikin ya teva ye. Ji bo wî ka gereka em temma ji vê ra hazir bin. Em temma ji vê ra duruma me psikolojik, sosyolojik temam wek hev be. İja îro Tirkiyeyê de ew tune. Eger ku roj were em hevdin qebûl bikin, em bizanbin ku eva Tirkiyeyê ji hev naqetîne, em bizan be Tirkiye nabe du dewleta, wî çaxî Tirkî wî jî Kurdî wî jî yê vî işî çê bikin. Ama îro sîstema berê ya statûkoyê müsaade vî işî nake, yê ku Tirkiyeyê de berê dest vî işî kir got ez ê başiyê çêkim tev kuştin. Turgut Özal kuştin. Menderes xeniqandin. Mesela em bêjin yê ku digot em ê tiştekî Erbakan, rahmetli Erbakan kuştin.
Yeko bekotin eme tişteki baş nege ki peşte bavejin hatta roja iro tevatna kuştini tevatna lehistini. Tayyip Erdoğan jiş gele bela halas bu gele doza halas biye hedi çedike. Eğer ko beje az roja ki da ev tişte ko heca te bahs bikir tişte baş tişte kademi az ona çe bikim ye roja ki da ji eviş ortaya rakın. Türkiye jvi işine hazır nine vakti ko roja vi işi vere be nava toprağa Türkiye'de Türkiye kuş hev nekate Türkiye kuş hev nebedu devlette ki baş demokratik Türkiye uji Kürdi uji Arabi uji Müslümani uji gayri Müslümi uji tera baş jiyan bikin xawna me tamamaya xayala me tamamaya ev inşallah çebe ko em bizan bi kadri hevdi kıymete hevdi em biratiye bikin em bi wan Amerika'yı bi İngiliz bi İsrail neyine kapandığını em bu statükoyu ji koy ortaya bine rakı Bele kek savcı. Kek savcı ha Kürt le Türkiye'de da mezrandına yani Osmaniyan devleta Osmaniyan paşi ve da mezrandına Türkiye bxweji xwedî rolekî gelekî berçavin yani damezrandina komara Türkiye'yi bixwede Kurd aliyekî damezgerê vê komarîne heta di destûra binge yani di destpêka avekirina komara Türkiye'yi de Kurd wekî hêza bingehîn ya damezgerê Türkiye'yi hatiye binavkirin lê not sal servederbazbûna Kurdan xwe bi nasnameya xwe bi hebûna xwe bi navê xwe nikariye go xwe bibînin. Yani evna derdê milletekiye, derdê netewêyekiye goj 20 milyondan zêdetirin li Türkiye. Birey delal, bak eşteraşteki bejim, naha Kürt li Türkiye'yi xayî ve devletine, birinci sınıfın. Ama ew tiştê te gotin tev çêbûn. Çima çêbûn? İngiliz, vakti ku Kurd ji hev qetandin, Kürt milletekî bagdî dînê xwe ye Müslüman e. Kurdê Iraqê yê Kurdistana Iraqê, yê Türkiye, yê Suriye, yê İranê ve Türkiye tev. Vakti ku yek bûn, vana li Lozanê evana ji hev qetandin. Gokî eger devleta Türkiye ku mezin be, bira li ser İslamiyetê mezin nebe yek, ya du da jî bira Türk Kurd nebine yek. Vakti ku bibine yek, em bi wan nikarin yê li vê derê bibine lîderê İslamiyetê yek jî yê xurt bin, ji boî wî ka İngiliz rabû, em ji hev qetandin, hem dîndarê Kurda, em bêjin yekîn ta Şeyx Saîd, dana xeniqandinê, hem jî dîndarê Tirka, em bêjin yekîn ta İskilîplî Atif Xoca, dana xeniqandinê. Mena Şeyx Saîd ra gotin eva dawa Kurdistanê dike, ji boî ku Tirk aciz bin, ji boî İskilîplî Atif Xoca jî ku bigota dawa Kurdistanê dike, kesî jî îna nedikir Tirk bû, got eva İngiliz ra ajantiyê dike. Temam jî îftira bûn. Tiştekî wisa tune bû. Hekîmiyeta İngiliz kabul nedikirin, hekîmiyeta Kemalîst kabul nedikirin. Ji boî wî ka Türkiye weka bebekekî ne serê xwe hate dünyayê. Bebekekî ku ne meha ne senî şeş meha da hate dünyayê. Kete kuvizê yani weka tüp bebekî. İja hêdî bi xwe hatê. Ne diştin heta roja îro jî purt bi wan ve hêşîn be. Ne diştin baskê wan çêbe. Eger ku Kurd bi Türk ku baskê wan çêbiya ku bi hev ra bifiriyana ku purta wan hêşîn biya ku bi serê xwe bihatana dünyayê îro em bêjin Kurdistana Iraqê Türkiye tevê bibina yek biya devletekî mezin biya devletekî qedîmî yê hem ji Kurdara hem ji Tirkara hem ji ummeta İslamiyetê ra yê biya devletekî öncî devletekî lider devletekî qedîmî. Birêz savcı Seyan pêkanîna demokrasiyê pejirandina Kurdan bi taybetî pejirandina pêkhatiyên din li Türkiye di sistema ku niha tê pêşniyar kirin ango sistemekî serokatiyê de li gora bîr û baweriya te zêdetir digarî pêkverê. Yê daha baş bibe, yê daha pêştehare, her roj yê daha baş bibe. Eger ku 10 sal ewl baştir be, yê tu bizan bê yê sibê daha baş be. Ew ê hêdî tevê baş bibe, kesî
نابجه تجمنینی نابجه تجوی ولاتینی نابجه زمان تقدقه نابجه جیان تقدقه نابجه شال و شاپک تقدقه تبه ببینه یک هر کسی را حرمت بکه یه باش چه به جبوی ویجی سیستمه کی که به سر خوبه او سیستم لازمه ترکیه را سیستم آدنی ندیشتن سیستم آدنی خوب پیما دارد دکرن تدید ام بیشن دنگه کی خراب کمالیست داد دنگه کی خراب مهپ داد ندیشتن چیکن ایرو ام بیشن HDP Kurda da beyaz Kurda temsil dikim. Kedera Kurda temsil dike. Mesela Figen Yüksek Dağ kedera Kurda temsil dike. Mesela Garo Paylan kedera Kurda temsil dike. İro embejin Vanal Türkiye'yi tıştiku dinle seri Tayyip Erdoğan embejin HDP ya da siyasette ona aynı ve siyaseti kumbezan ben başlayıbın herin dinle seri Brez Mesut Barzanici. Mesela ve deri dibin Türkiye ekonomiyi خراب بود بیشن. تدید لوان روزنامه طرف PKK طرف پیاده بن هره اواناجی دبین کردستان عراقی işçi maaşı خون نکارن بستینن. دبین مسعود برزانی دعوا دیکتاتوریه دکه. تشتی که ترکیتی بیشت Tayyip Erdoğan'a denvisin قد دگش نابه لترکیه CHP denvise Kürdistan'a Irak'ı HDP denvise yani PYD denvise tek fırka uyka zamanı Türkiti tercüme Kürdi dikin. Tamamı şekli uyeke. İcazı bu uyka gerek am dest bine hevdi devlet Türkiye devlet ki mezine Kürdi nava Türkiye khort bin devlet Kürdaya ye khort bin ویجی ورانه خورد بن وقتی که خورد بن امجی خوردن. بله گلکی سپاس برای سوجی سیان سیاستمدار کوج آنکاری تلگلمه بود. اجی گلک سپاس کم شوای بینا خوش خیر خوش. تماشاوانین هجا پشتی ناو بین کرد ام جارک تر لآنکار دمینن لگل اکادمیسیان نزیر آکی شلمن تورامه دوام گو گریدایی جوینین سوریه و پرسا و کرد ناو ده امی بگرن. جارک دن سلاف تماشاوانین هجا ام لآنکاره دمینن اکادمیسیان نزیر آکی شلمن لگلمه ام ده جوینین بابتین گریدای سوریه گو بابت گلکی گرم ده سیاستا جیهانی و گریدای کردان جی لگل بریز آکی شلمن قصه بکن. کک نزیر بخیر هاتینه گرم بو باسی روز جارک edin. از جور دست پی بکم جوینه آستانه توابون. ده جوینه آستانه ده مکانیزم یک سیالی هات درست کرن. کمارا اسلامیه ایرانی، ترکیه و روسیه. گلو گورا بیرو بحوریات امکانا سرکفتنا و مکانیزمی چنده؟ بله یعنی طبعا اف جوات که مهم عمی بیجند و شرين قول سوري بدوام تكن لبل الجورا علمي عاشتيه هكون بخوازن جو عاشتيل دركي تشيفون جرك تف أكتور لسر معصبن وقتي وين أكتورك يجدر بهيلن أف أكتورك يهرمي تشد بي أني بخوا أني و نافشة تشد بي أني أمي بيجن جهاني بن كي جانجي بن جر ونختون هنا كاجدر وبهيلن هنجي عاشتي جورنادر كفي اما ميزان اف جيفانا الاستانجي ميكانيزم جي نهات تشكرنا بيجن چمكي او ياغو مغو مخالفتا غواني تركي اريكاريا وات كي جوي درجي غيرك اختورنا مثلا جبهه ام بيجنيه الويدري يد سيچار جوا اکتوری حوالی ترکی جنه کتن ناو و جواتی ده وکی دی اما بیشن یه اکتوری مزن ویدری اما بی پیده ذاتن او دعوت نکرن جبلا وصا اما میزان هانی ده انجام ویده جی تشتکی ولو نه تحولی ذاتن ارمان جواد چبو او بوگو نگو آنی آشتی بخوابو آشتی الگوره علمی آشتی مرحله وی هنه الفیدری ساجه یا چبو گو آگر بسته که چه بگن اما
ئەو ژی زەحف پێک نانین گۆرا گۆرا بیر و بەهوەریاتە ئیمکانە سەرکەتنە yani biryarnameyên astanê daxuyaniyên astanê ku agirbesekî seranserî û tevaiya Sûriyê pêk werê bi vê mekanîzmayê zehmete pêk were. Ne, ev nemümkün e yani. Vaka mi got çünkü zaten aktör ne hendik nîvê bêhtir aktörê li wê dirê nîn bûr. Bela wisa zaten tiştekî wile nemümkün e. Başekek nezîr niha civînên Ev nakê weka astanê me bêjin lêstik ed nav Tirkiye û Rusya bixwe de baziya gue bêjim. belê civînên astaneyê diyara wê berdewam bikin. Li aliyek din civînên Cenevê jî tê gotin ku heştê Sibatê wê dîse dest pê bikin. Yani ew qas civînên cuda cuda ji hevû dû. Wekî ku te jî keremkirî aktörên cuda di civînên cuda de gelo rewşa Sûrî çi qasî wê wisa berdewam bike? Tabii yani ev 6 salin vê derê şer berdewam dike. Nîvê em ê bêjin xelkê Sûrî ji cihê xwe derket û nêzîkê 6 milyon însan jî ji dinyayê ketine. Ev nake hemîk heqeten trajedîka mezin e li ser xelkê Sûrî. Wekî dî em ê bêjin ev dewletê herêmê bi xwe jî hemûk jê zerarê dibînin. Aşitiya dinyayê bi xwe li vê derê zerarê dayê da. Heke li vê derê hûn aşitiyê bixwazin gerek aşitîke bi edaletî bê, heqaniyetî bê û demokratîk bê. Wextê niha ev aktorê ji derve em ê bêjin dewletê li herêmê, dewletê cîhanê her kesekî li wê derê ser menfaeta xwe siyasetekî pêş ve bibin hingî aşitî çê nabê, hingî sadece şer çê dibe. Çünkü wextê her kes li gora menfaeta xwe habe menfaetê we li hev dikevin û şer derkeve. Gerek aktorê ji derve bi niyeteke baş li wê derê li ser aşitî biaxifin. Ser aşitî gerek bixebitin. Ama meyzênin li wê derê dibêje Sûrî, İran hedibe İranê û Tirkî û Rusya li hevdû hatine. Li ser çi hevdû hatine? Li ser Sûrî. Halbuki gerek xelkê Sûrî li hevdû were. Ne got yani li wê derê Rusya û Tirkiye û İranê li hevdû werin. Yani aşitiya Sûrî gelek gelê Sûrî, gelên Sûrî di nav hevdû de bikin. Başa birêz akê şîmen. Tirkiye û Rusya û İranê çêbî. Rusya bi taybetî piştî civîna astanê wekî te diyar kirî peyê de ne hate vexwendin yani an jî hese de ne hate vexwendinî civînên astanê lê yekser piştî astanê ji aliyê Wezareta Derve ya Rûsyayê ve hate vexwendina civînekî li Moskow û piştî wê hate diyarkirin ku Rusya dest bi însiyatîvekî nû Sûriyeyê kiriye heta destûrekî nû pêşkešî Sûriyeyê kiriye. Agahdariyê te di wê babetê de hene. Belê. Ew jî tabii wisa em ê bêjin lê gereke li wê derê em ê bêjin aktorê li nava Sûrî tev li ser wê masê bin. Çika aktör nedî ji bo we bişteğilin. Temsîliya we jî bikin çi care menfaetê we tam wê nayênine. Niha çima mesela em ê bêjin li wê derê Rusya ısrar nekir godve ev aktor tev vê derê bin. Wekî dî Rusya ev nake ev dewletê herêmê navê bêjin. Dewletê gerek yê dî jî em ê ev dewletê Rojava jî gerek nav vê sürecê nav vê civînê de bana. Ji bela wisa yani zehf divê yanî hêvîke mehova mezin jê çê nebêlê. Dîsa tabii ev nake gaveke baş bû. Em nabê tabii nehêjaya tiştekî ev dîsa baş e. Hemeş pevçûnkê çêtir e çika însan biaxivin werne biav di muzakera bikin em ê bêjin ji aşitiyê re çêtir e lê belê ne civîneke em ê bêjin serkeftina wê mümkün em nabînin lê ew jî gavek bû. İnşallah gavine çêtir û pêştir belkî li Cenevrê hêwerne avêştin çünkü hingî aktorê dî hemîk wê em bawer dikin got bikevine ser masê de. Birêza kêşilmen ew pêşniyara ku ji aliyê Rûsyayê ve hatî kirin, însiyatîva ji aliyê Rûsyayê ve hatî kirin ji bo destûrekî nû ya li Sûriyeyê. Mesela di xala wê yekem de tê gotin ku
ناوی سوریه نوکی کمارا سوریه یا عربی به ناوی وی کمارا سوریه به داخوازا زمانی کردی گو به فرمیل سوریه هاتیه کرن و چندین مافندن کو حتی جالیه هنشرو و وانام و وکی خسریه کی وکی اتونومیه کی جبوی کردی سوری جهات بناف کرن و جالیه کردان و انجمن اجتماعی کرد سوریه انه کسه pozitif helvesta xwe nîşandan her wiha peyê de Partiya Yekîtiya Demokratîk jî helwestekî pozitif ji vê înisiyatîva Rûsya re danîşandan. بله وەکو گوتی ئەف ژی گاڤەکە زەحف مهم و هەم ji بۆی منفعتا کوردا و هەم ji بۆی ئاشتییا سووری بخۆشی ئەف گاڤەکە لازمە ئەف گاڤەکە گو ئەف گاف چێ نەبێ زاتەن ئاشتی ورچێ نابێ هێف قەس ئەمێ بێژن کورد چەند ساڵن وێ دەرێ ڕحێ خۆدان هەف قاسی خەبات کردن ji بۆی چێ ji بۆی زمانê xwe ji بۆی ئازادیە xwe ji بۆی ئەمێ بێژن دەموکراسیە خوا ji بۆی مافێ خوا ê wextê hiv qas jî qebûl nekin zaten aşitî nayê wê derê Rûsya bê ev gaveke zehf cihê xwe de avêşt lêberê gerek li ser wê bisekine wextê siba li ser menfaeta wê û va dewletê dî di herêmê de li hevdû ketin bê em na em karin vê jî bi sist bikin hingî çê nabî gerek li ser vê bisekinin ya duwe zaten em ê bêjin kanûneke bingeheke nû newê ava kirin û heqê mafê hemê Kurda jî hemê li wê derê Türkmena jî yê Ereba jî tev da newê parastin kirin zaten aşitî çê nabêj bela wisa ev gaveke baş bû lê nebesa gereke vê hê jî pêş ve bibin wê hê jî anî em ê bêjin ya li vê derê federasyona sadece em ê bêjin herêmeke Kurda tenê aşitî nayîne mêz li Iraqê jî aynî xeta kirin û li Iraqê 14-15 sal çêbûn dîsa hê aşitî nehate wir çima ya federasyona li wir gereka beriya niha mesela dîsê sala Birêzne Çîvan Berzanî jî wilo gotibû gereka federasyona Iraqê li sê lingê wê hebane ya Ereb ya anî Şîî Sunnî û Kurd aynî li ser wê mentiqê li Sûrî jî gereka dîsa ya Sunnî Alevî û Kurd gereka federasyoneke wisa çêbî ew ya ev teklîfa Rûsya teklîfeke baş e lê hakême dibêjim Em ê vê babetê berferehtir bigirine desta her wiha duhî û îro jî daxuyaniyên koşka spî daxuyaniyên serokê Amerîkayê Donald Trump çêbûn ku li Sûriyeyê herêmên aram deverên aram bêne durust kirin xwendinate ji bo wê pêşniyarê jî çi ye birêz Akyeşilmen ku Amerîka bi înisiyatîveke nû di rewşa Sûriyê de dîsa hate rojevê. bil tev siyaseta Amerîka ya çend sala zehf tabii em ê bêjin li wê derê encamek nehate yanî aşitî nehate çêkirin istikrar nehate avakirin ji bela wisa Trump dixwaze got siyaseteke nû pêş vebê ev çi ye heta mesela pirsgirêka koçbera tebekî pirsgirêka mezin e li Ewropa pirsgirêka mezin e li herêmê pirsgirêka mezin e Trump ev siyaseteka li gora min siyaseteka baş e lê belê ev herêmê got werin wê li ku derê ve herêma çêkin ew zehf muhîm e îro jî em ê bêjin rojname de Tirkî de jî ev nakê ev mesele piçek hate serholê hinek teb her kes li gora xwe senaryona çê dike pêş ve dibe li gora hineka dibêje ev tiştekî baş e dîsa siyaseta Tirkî jî zaten wisa bû dibêjin hinek dibêjin nav ev plana Trump dibe amaca wê ew e got axa Kurda bike yek parça li ser vê jî tebe hê em li ser em nizanin detayê wê çi ji bela got em wê nizanin em sadece texmîn dikin belkî hê gotinê belkî veaf heftî werin
ev siyaset tam veri hol hingem kanın behtir biştalın lebelerin ham nizanin acaba Trump ve gotina xwe çi armancavi çi bu be çilo planeke çilo serivi de hayam tam nizanin بله کک نزیر نها او پیشنیارا کوج آلی روسیه و هاتی کرن او کنسپتین کوج آلی امریکا و تینه پیشنیار کرن جوینا جنیو نزیک دبی دیار روژاوا آمدهی کی برفرهتر نها جبو جوینا جنیو دخوازی پیک بینی گلو گر پیشنیاره که جیهانی جبونی چسپاندنا آشتی لسوریه هبه و دوی آشتی ده کرد علوی سنی ببنه حرمین وکی گوته دست نشانکری حرمین آرام لآلیه دن رژیم سوریه ترکیه و ایران لدجی درکوین چه سناریو دکاری درکوی حولی وکی اکادمیسیانه کی بیرو باوریات دوی بابتی ده چیه؟ Tabii vakti ev pevçunk çıkka berdewam kirin kurbun çareseriya vaji hukasi zor çedbi. Ev tecrübe dünyayı hamik şani medane ku ev neha pevçunka Suriyi gerek kurbu gerek devam kir u çareseriya vaji hukasi zor asli veli beli heke niyeta wa saf be baş be temiz be ev aktörü heremeci aktörü cihaneci karın aşitil urçe bıkın. Na çiye mesele hukasi zaf na ame bejin tevli haveci. Beri gerekel vederi ev aktörü mazın vaka Amerika vaka Rusya gereka aşiti ev behtir plana ve niyeta ve لسر aşiti hebi vakti ev levverin hakikaten lسر aşiti ke baş الهنگ السوری آشتی و دموکراسی و بهتر ایوا کرن. اف اختوری دی هرم می بیجن دولت رژیم سوری جی ترکی جی و ایران جی طبعا اف دولت اما بچاو نه دولت مزنن دولت طبعا الهرم خورت آخورتن لبل السر سیاست دنیا ضعف باندوروانینا مجبور سیاست دولت مزن وقت الزعف نال لهمبري وابن وقبول بكن السر وسا جركاف دورتي مازن بهتر بيشيل هفدورن اما زين الجورا دمجي هم روسيا وهم امريكا اف بيفجوك اصلا هنو بيارخي بوزيتيف دوا دتشي ازد بالجورا اگر حال دوام بكي انشالله belki ani çareseri keb aşiti veri avakirin برز آکی شلمن نها پشتی دست بکار کرنا ادمنستراسیونا ترامپ سروک امریکای اینو گلو امکانان نزدیکاهیا لگل روسیه جبری زیاده تره و لسر بنگه کی پیکانینا آشتیه کی لسوریه و دوی آشتیه ده گو کرجی مافی خبر بگرن گورا بیرو باوریاتش دوهی گلو زیاده تره و اوی بکاربن آشتیه کی وسا ده سوریه ده بچسبین. بله ویگا وی وگوتینها وقتی چکا روسیا و امریکا سیاستا و نزیک هفدو ببی شانس آشتیه لسوری جزیده دبی. وقت ترامپ هی وقت کمپانیا ویا آنی هلبجارتنه و نزیکتایی وی و اما بیشن پوتین خویات که تابل پشتی پرده ام نزانم به چه دوام کلی بلی الگورا گوتنه وان پوتین و ترامپ الگورا آنی وقتی ام الگورا اوباما قياسي بكن شنو نزيكتري هفدونا او وي بهتر يعني الهفدورن از بيجم وكيدي نها كرد الروجلات نافين العراقي جي السوري جي والتركي جي ياسدي والبالحميق الهرمي جي اكتوري كي خورتا اكتوري كي جوليستكي امي بيجن
دگوهرینه نها لسوری بی کردا چه جارا آشتی نممکنه بی قبول کرنا مافی کردا آشتی الورچه نابی نها میزینن چونکی کرد اکتوری که خوارت الناوا سوری میز من بچ امی بیجن باجار کی ضعف مزنال هیو کی نیف دا و درستاندن مثلا القياس بكن الباب باجار کی بچوکا لگورا من بچ اما فده ایون تركي دولة تقوكا سيخورتا او قاس حوالي ويجي هنا الويد رمي بيجن ورقت هنا آري كاري عفدوت كن لي هيجي ناستاندن وبلكي جي ناستينن لسلگورا دمچه سياسة مدارا هيجي دروما وزحف زورا انگو برز آتیشیل من امدکارن بیجن کو د سوریه یا پیشروژه ده کیانا کرد روشاوی و روناهی تر بی تب امکارن بیجن مطلقا نیوکا چاره سریک وقتی چاره سریک وری چکرن لسوری بنگه کنو مطلقا ما في كردا و أمي بيجن هم أوتونومي بن أوتونومي را كرجي قبول ناكن دنياجي قبول ناكي يعني لسر شرق وباني فيرفا لجورا أني لسر تف دنيايا ميزنن أني نيرينك باش بوزيتيف لسر الكردا تشيبويا وحميك استخوازن قواني ما في والويدر مطلق وري بارستن كرين جبلا وصا از بیجم یعنی چکو وکی دی امریکا جد خوازه گویدری حال بگن ها امریکا و سیاست ترامپ لسر آبوریه بهتر آبوری جره مهمتره لگورا سیاستی لی او جد خوازه پیشی گو ویچ پرسگریکا سوری حال بکید خوازه گو وی پفچون که جحول راکی جبلا وصا ادبي وي سياستك هي اكتيف برو اكتيف بيش فبي و زعف دريجنا بيد بيجم يعني بلكي ان شاء الله اي سال ان فضله جرك حال بكن يعني گلکی سپاس برز نزیراکی شلمن اکادمیسیان کو استودیو مای انقره ترکلمن تماشاوان هجاب وی آوایی هم هاتن داویا برنامه مای ایرویا باسی روش حتی برنامه یک دنیا باسی روش ارشاد